Wek Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê, Yekîtî, biryara me ew e ku em beşdar bin di hilbijartinên ku seranserî Kurdaxê wê bên lidarxistin di meha bê de. Ev hilbijartin ji bo hevserokê şaredariyan e û di pey wê re jî mehekê ji bo nûner û endamên Meclîsa Şaredariyê ne. Ev biryar me wek partî istandiye helbet piştî hilanîn û danînê, piştî pîvanê, piştî wek her gavekê jî em li ser biryarê xwe diskinin, me diyê ku ji ber nirînên me erênî di nahiyê Xweseriya Demokratîk ya ku berî pirtirî sal û nîvekê hatiye lidarxistin, me wek hizb bi erênî lê nirî ji ber ku me didî hebîna halakê îdarakê wê baştir bê bi sedê taqaş tinebîna îdarakê di herêmên Kurdî de. Ev yek ji sedema. Sedema dî Îcmaeke Kurdî di îtîfaqiya Duhokê li hevkirina Duhokê çêbû, nirîna piraniya partiyên tevgera Kurdî jî vek bû wek nirîna me tê de hate qirarkirin ev rêveberî bimîne, were parastin, were zengînkirin. Ya dî îro em Kurd di qonaxekê dane divê em nimûnekê pêşkeşî xelkê xwe bikin berî giya û pêşkeşî alemê bikin û pêşkeşî kesê Sûrî û ortaqên xwe vî welatî jî bikin ku em Kurd kanin rêvebiriya xwe bikin û kanin parastina xwe jî bikin û kanin hilbijartinên xwe jî bi serkeftî derbas kin. Û yek ji sedemên dînî ku me dayê ber xwe wek partî em karibin vê carê desthilat em bêjin rêvebirî Kurd in, nemzet Kurd in, çavdêr Kurd in, yanî întîxabik bi rengek û bi tehmik Kurdî ye, em wek hizb em ê alîkar bin û hebin, em ê bixwazibin ku ev tecribe bi ser keve. Em dixwazin em hebin ku em seqafet, çandina hilbijartinê, çandina munafesê, çandina dan û standinê em bi ci bikin, em tê de hazir bin çê bikin. Ruhî tenafusî karê bi hevdû re wek du hizb em kanibin bi ser xînin. Wek partî jî berjewendiyên me wek partî jî hene, ev ê bibe derfetek em li gund bi gundê Kurdaxê bigerin, liv û hereketekê di nav hevalê xwe de çêkin, di nav dostên xwe de çêkin, em karibin nirînên xwe, siyaseta hizba xwe şanî xelkê bikin, şirove bikin ji xelkê re, ferseteke ji me re wek hizbek, wek berjewendiyek hizbî jî. Tê pirsîn carina çima em tevlî rêvebiriyê nabin. Em wek hizbek tim û tim di xema rewşa Kurdî de bûn. Berê me tim li ber vê bû, me dixwast ku ehzab û partiyên ji zikê tevgera Kurdî bi derketî, wek halakê em bi hevdû re em di bin sîwanekê de bi navekî em karibin şirîktiyê, ortaqliqê bi hevalê me yî tevdemê re bikin wek du meclîs, wek du rûy ê hala Kurdî. Me wek hizb cefa û ked pir di ber vê meselê de kir, me muhawelat û hewldan baş kirin, lakin maalesef ev bi serî nebû yan di haletekê de ye rih tê tune ye. Ji ber wê jî em wek hizb wexta ku hala Kurdî ya tevayî ya sîwaneke Kurdî tune be, meclîseke Kurdî tune be yan lêvegera siyasî rih pê netê, Divê em wek hizbik em karibin wek bi tena xwe jî karekî bikin. Divê em bi tena xwe jî hewldanên xwe bikin. Yanê rewşa Kurdî wê nesekine, jiyan wê nesekine, ne li Kurdaxê û ne li Kobaniyê û ne li Cezîrê berdewam e. Di wextê ku em bi hev de mijûl wek partiyên Tevgera Kurdî di wexta ku em bi hev de mijûl, wexta me gîl wê diçû, di wê fetreyê de hevalên me yî tevdemê karîbûn rêveberî xwe ji alîkî ve ragihandana û tê de bimeşiyana. Bi dehan qerar û qanûn hatine danîn, hatine istandin, bi dehan kar hatiye kirin, karê milet hatiye kirin. Em ê wek hizbek yan wek tevgerek carekî din ku em bi. Ne erênî lê binêrin, em ê bêjin wala ev qanûn û qerar şaş in yan em vegerin va qanûn û qerarina eceba em mehw kin, lexw kin, rakin, hine du şûne wan deynin. Lê em muhawele bikin di rê de, di nîvê rê de tevlî wan bibin yan muhawele bikin Tiştê ku em kanin em bikin, tiştê çewt serrast bikin, tiştê ku em kanin fêdê tê de bikin em tê de hazir bin. Nêrîn di vir de belkî bi hin hizba re bi hin partiya re cuda bê. Em wek partî dibînin ku hala heyî wê ne hala tê xwestin bê, wê bi dehan kêmasî jî hebin, wê bi deha kesên ku li ser vê rêvebiriyê tên hesibandin tecawuza jî bikin. Lê îdare bi rengê xwe yê heyî, bi şeklê xwe yê heyî divê bê parastin, bê hîmayetkirin, em jî tê de alîkar bin. Me wek hizb heta niha tu dan û standinê fermî ji bo tevlêbîna rêvebiriyê ve fetra dawî me nekirî. Wexta ku rêvebirî bi rê ketî berî salekê û heşt mehan, em wek hizb hatin dawetkirin bi tena xwe em alîkar bin, beşdar bin, Û belkî em cara yekê jî ana bêjin pirê tişta muxreyat jî pir bûn û heta ji me re hat gotin kerem kin hûn teslîm bibin. Ema me wek hizib tim û tim xema me bû, xwesteka me bû, hêviya me bû em icma el kurdî yanê em kurd gî bi hev re beşdar bin di haletek wek haleta heyî de. Çê nebû, ne mana xwe dawiya dinyê ye, çê min nebû em wek hizb ne aciz in em helwesteke xwe bigirin û em biryareke xwe bistînin. Lê tim û tim jî me gotî em ê ne ne beşdar bin wek mêvan yan jî ne beşdar bin wek zêdebûn di vê rêvebiriyê de. Em ê beşdar bin bi îmkaniyatê xwe yî heyî û bi nirînê xwe yî heyî û carina nirînê me ê cuda bin ji nirînên hevalê me yî tevdemê. Û em muhawele bikin hevdi qebûl bikin, yanê wek hizb, bi nirînên xwe yî serbixwe, bi nirînên xwe yî cuda, bi mewqifêt xwe, heger hevalên me me qebûl bikin, em ê amade bin tê re têkevin dan westandinê, diyalogê û me ji hesabatêt xwe ticarî navêtiye ku em beşdar bin di îdare de, di rêvebiriyê de. Piştî piştî hilbijartinê, hilbijartin li cem me qonaxeke girîng e. Me dayê ber xwe gerek em tê de bi ser kevin. Gerek em şanî xelkê bikin. Îro bila em giştek baş zanibin derdora we çi dibê, derdora me çi dibê. Ê ku em bi serê wan difirîn di hundera muarada Sûrî de yek û yek ji devê wan çi derket bi nisbetî Kurda û kiyanî Kurda. Hikûmeta Tirkî, desthilata Tirkî bi ser û ber giya hembertî kiriye li hala Kurdî û heyî yanê ne hembertiya hizbekî û partiyakê kirine hembertiya keyanekî Kurdî yanê îdareke Kurdî kirine. Ji ber wê em ê hebin û alîkar bin. Ev meseleyê hilbijartinê wê ji me re bibe îmtîhanek, ezmûnek ku em tê de bi ser kevin û em ê karin di helbet bi hev dû re bikin. Ku em tê de bi ser nekevin yan bêhna me teng be yan hevalê me nikaribin me dilê xwe de bi cih bikin yan em nikaribin wan di dilê xwe de bi cih bikin yan em ji nîvê rê li hev di biqetin wê helbet tu karê din nebin û bibin jî ê wextek dereng bibin. Tiştê em bi hêvî û ê me daye ber xwe wek partî ku ev Tecribe bi ser kevê, ev întîxab bi ser kevin, me nedaye ber xwe û ji me re ne muhim e bi qan yanê em bibin serokê şaredariyakê yan pênc şaredariya ji eslê 30 yan pirtir ji şaredariyên Kurd axê. Bi qanderî ji me re muhim e serkeftinê hilbijartinê wek emeliye, wek seqafet, wek çand, wek dan û standinê milet pê re. Ji me re gelkî muhim e em wek hizb Giraniya xwe têkin û dengê xwe bisecîlnin, em karibin xelkê xwe bidin naskirin, em wek Partiya Yekîtî di hundir muadela Kurdî de hene welew em ne tevî xweseriyê ne. Em kanibin bi xelkê bidin naskirin ino mumkîn e nirînek û du nirîn û sê nirîn û pênc nirîn jî hebin û ne wek hev bin û ji we tê xwestin wek milet win nirîna a rast ji eslê pênca ji eslê sisiya Hilbijarin, veqetînin û destê xwe deynin ser. Ev seqafet, ev keft û left, ev gêd hundir emeliya întixabî de di va 20 rojên mayî de wê bi seri bibe. Hewaldanê me cedî ne, biryara me wadih e. Em li pêş hevalê xwe berpirsiyar in, li pêş miletê xwe berpirsiyar in. Umîdiya me ew e ku ev tecribe bi ser keve.